dîroknas Sedat Ulugana şeş wêneyên resen ên ku piştî darvekirina Seyîd Riza û hevalên wî hatine kişandin derxist holê. Ev şeş wêneyên resen ên ku yekser piştî darvekirina Seyîd Riza û hevalên wî di 15 Mijdara 1937 de hatine kişandin. Wêneyên ku cara yekem di Stêrk TV de hatine weşandin wekî belgeyên girîng ên ku heta niha derneketine holê ne. Paylaşmıştı. O Koçgiri tarihine dair yazdığı kitap çok önemlidir. Orada da Dîroknas Doktor Sedat Ulugana yê ku akademîsyenê Zengeha Frey ya Berlînê ye, şeş wêneyên resen ên ku piştî darvekirina pêşengê berxwedana Dêrsimê ya sala 1937 û 1938 an Seyîd Riza û hevalên wî hatin kişandin derxist holê. Wêne cara yekem di Stêrk TV de hat weşandin. Ev wêneyên ku heta niha nehatine zanîn û di asta belgeyên dîtbarî de piştî darvekirinê nîşan didin û bi formata Real Photo Post Card hatine kişandin. Îhsan Sebrî Çaxlayan Gîl ê ku tê gotin şahidê darvekirinê ye, di bîranînên xwe de dibêje ku wêneyên ku di dema darvekirinê de hatine kişandin bi rêya alîkarê Wezîrê Karê Hundir ê wê demê Şukru Kaya ve nîşanî Mustafa Kemal Ataturk dane. Ataturk jî bi gotina ku ev wêne dibe ku di civaka Kurd de rê li ber bertekan veke, xwestiye ku tevlî fîlmên wê bê tunekirin. Ulugana tevî vê gotinê jî anî ziman ku hemû wêne hatine tunekirin. Ulugana nêrînên xwe dispêre bîranînên Hevzî Veldet Vedî Dedeoglu yê ku yek ji amadekarên destûra bingehîn a sala 1960 an e. Vedî Dedeoglu nivîsandibû ku wî wêneyên darvekirinê di destpêka sala 1940 an de li Mala Gel a Dêrsimê dîtiye. Seyîd Riza kurê wî û serokên eşîrên din ên Dêrsimê di 15 Mijdara 1937 an de li Meydana Genim a Xartpêrtê hatin darvekirin û heta niha bi giranî tenê wêneyên dadgehê, rojnameyên wê demê, vegotinên şahidan û lêkolînên dîroka devkî hat zanîn. Piştî darvekirinê cara yekem tomarên dîtbarî yên yekem ên rasterast bi raya giştî re hatin parvekirin. Ulugana ê ku xwe gihand şeş wêneyan, diyar kir ku bi hişmendiya wênekêşiya bîranînê yê wê demê li ser kaxeza wêneyê hatiye çapkirin û wêneyên resen in. Di wêneyan de kesên ku li ser sêdarên darîn hatine daleqandin, li pişt wan cendirme û leşker rêz bûne û girseyek sivîl ên bûyerê temaşe dikin tên dîtin. Di hin wêneyan de avahiyên kevnarî yên cemaweriyê, di hin wêneyan de dikanên li meydana genim hene. Ev yek nîşan dide ku darvekirin li sêdarên ku li nuqteyên cuda yên meydanê hatine danîn pêk hatine. Ulugana anî ziman ku di wêneyan de rû û lingên Seyîd Riza, kurê wî û serokên eşîrên din bi hebra tarî hatiye nuxmandin û xisara fîzîkî jî nîşan dide ku wêne bi salan di koleksiyonên taybet de hatine veşartin. Navên kesên ku hatine darvekirin ên ku di wêneyan de ev in, Seyîd Riza, Resîk Huseyn, kurê Seyîd Riza, Seyîd Huseyn, serokê eşîra Qureyşiyan û Seyhan, Findik Axa, kurê Kemar Axa yê ji Yûsûfanê ye, Hesan Axa, kurê serokê eşîra Demenanê Cebraîl Axa, Hesan, kurê Ulkey ji eşîra Qureyşiyan û Elî Axa kurê Mîrza Elî.